Her maye xewnê Kurd zeman. Jixwe armanca me ji vê yekê ku rengê zarokan hîn bêtir were diyarkirin, rengê zarokan, morala zarokan hîn bêtir were derxistin, hîn bêtir derkeve holê. Tu bixwazî nexwazî di Newroza me giştî de hinekî zarok kêm dimînin. Zarok belkî bi tevahî beşan beşdarê nabin lê piştî şoreşa Rojava ev ji bo biryar hate girtin rojek di meha biharê de ji bona zarokan bi taybet wê were lidarxistin û di piştî şoreşa Rojava de ev roj ji bona ji bona Newroza zarokan hate lidarxistin. Newroza zarokan em li we hemiyan pêroz dikin û em spasiyê hemû mîvanên li vê derê hazir dikin û em spasiyê hemû pêkhateyên li vê derê hazir dikin, Minbic, Sirî, hemû gundewarên Kobanê û hemû kesên me li vê derê hazir û em bi hêvî ne zarokên me di Newroza Newroz pîrozkirina Newrozê de di cihê aramiyê de Newroza xwe pîroz bikin, di cihê azadiyê de Newroza xwe pîroz bikin, di cihê wekheviyê de Newroza xwe pîroz bikin. Ji xwe ew in pêşeroja me, ew in hêviya me û em ji bona wan serkeftinê dixwazin û lê ê herî yekê jî em Newroza 2021 ya zarokan li Rêberê xwediyê fikr û felsefaya azad li Rêber Apo em pêroz û bimbarek dikin û em serkeftinê ji we hemiya re dixwazin. Nifşên pêşerojê zarokên Rojava hêviya gelê me Newroza we pîroz be. Bi rastî cihê şehnazî, kêfxweşî û serbilindî ye. Dema îro ewqas zarok di hola çand û hunera baqî xwe de kom dibin, di cihê ku zimanê kurdî tê de qedexe bû, îro çanda dayik û bavan careke dî nûjen dikin, nû dikin tê de cihê serbilindî ye. Ji agir û mezlûmayê, li cîhanê dengayê. Azadî ji bo rêberê me giyayê, Newroz pîroz be li we. Ez bike par, te çi divê ji me zarokê Kurdan? Te bi ser me de anî rojek giran, em bûn wek kevokê nik bi xaz, bê çeng û perde me biran, te zarok dûr kirin ji dê û bav.